Niha îro li mala Êzdiya Bacinê bû. Hûn çend Êzdiyê ji alê Şengalê ve hûn hatine? Tamam. Ê vê derê. Ê vê derê 955 Êzidiyê min vê. Hûn ji Şengalê reviyane hatine vê derê. Çawa bû? Ka ji me re bêje. Û ji kur hatine? Çilo serê we hatiye û çawan hatiye vê derê? Saet du nîv şeva roja sê heyva heşt sê heyva heşt saet du nîv Daiş hicûmî me kir. Bi hawina û bi qadîfa û bi silahê bi erebê misefeh. Kîjan gundî? Girzerik. Girzerik. Ez xelkê Girzerik im. Berê ser çawa? Û me şer kir heta saet şeş me şer kir. Berê. Me şer kir, çaxê me şer kir, ketine ba me hicûma ewilî me sidand, me ji wan kuştin, me me ew êxistin. Me wişkandin. Berê. Em dibêjin îadet tendîm bi erebî, xwe dîsa nû kirin. Berê. Xwe nû kirin, hatine cem me, hatine ma. Hatine ma, me dîsa şer kir, heta silahê me xelas bin, fîşekê me. Hûn çiqas bûn? Em. Tevî zarok û wî gundî çiqas bûn? Gundî 2500 şexs hebûn. Û çiqas şervanê we hebûn? Şervanê me 100 şervanî me hebûn. Hûn tenê hûn êzidî bûn an jî Em êzidî bûn. Pêşmerge kes nebûn? Pêşmerge nîveka gund de bûn, her du terefê gund bûn. Ez nizanim me re şer kirin, me re şer nekirin ez nizanim, me re baz dan. Belê. Ez nizanim. Lê ew ê Daiş çiqas bûn? Ê Daiş zor bûn. Belê. Zor bûn Daiş ew xelas bûn, bêjim 200 hat, xelas bûn me kuştin, me gelek jê kuştin. Belê. Ew xelas bûn careka di hatin ez bêjime te bi erebê misefe hatin, ketine satir de ba me. Çaxê ketine ba me satir xela em piştevaniyeka me nebû. Em şikestin me baz da zaroka pîrekê me girtin, zarokê me girtin, hena termê me qadê ne heta niha. Termê me kuştî li qadê ne kes hil nekirt. Anî we nikarî laşê xwe rakin Me nikarî. Çiqas hatine kuştin? Walla zor hatine kuştin. Anî teqrîben. Walla bi seda hatine kuştin. Belê. Bi seda. Wexta ku wan kuştin jî komkujî çêkirin anî wan dera sekinandin wan wisa kuştin an di şer de hatine kuştin? Hecê girtin sekinandin kuştin û hecê şer de hate kuştin û hecê baz de hate kuştin. Hezarokê me ma baz da bî keysa wiha li me direşandin bî keysa nedihiştin em baz din. Erebê xwe ma hemil wir hiştin ji tirsa ma piya ma baz da. Anî bê xwedîtî bû ji xwe em tev zanin. Bê xwedîtî bû ebed. Anî zarok bûn çi bûn hema ber silehê xwe ber. A silehê xwe a ho li me reşandin û em tev kuştin yanî heçê baz da te wisa te deh li qadê dîtin rêzekê dikuştin. Belê anî mesela pîreka çawa bû? Mesela pîreka mesela em malek bûn em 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 mihasire bûn em girtin. Zilam kuştin û pîrek birin. Awiha dikirin pîreka ciwan bat birin pîreka dî bi sefhekê dikirin. Ev evil ma a giran a. Kuştina me ne muhîm a. Malê me ne muhîm a. Girtina me ne muhîm a. Bes kula dilê me ew pîreka wiha kirîn û dîtîna ciwan û birîn û ew bênamûs pê re kirîn ev kula dilê me bû. Ah. Tiştê ku we dîtî anî însan dikare însan dikare. Me ev hemû dît. Em çûn erebê dora Şingal. Erebê dora Şingal di hewedar bûn. Di hewedar bûn rasen cilê wan Daişa li xwe kirin. Li ber xwe kirin. Cilê wan Daişa hî Daiş neketî Şingal da mesafa Şingal û Girzerek 25 kîlometr nîne wiha nîne. Hî em neketîne Şingal wan cilê Daiş li xwe kirin û li me reşandin cînarekî me. An cînarê we ew ê ku sala we re mayî sala me re kirîvatî begî. Kirîvatiya me wan û şirîkê yekî dikana şirîkê yekî do îxraza rasen cilê Daiş li xwe kirin û wela cînarekî me bû î xaltî bû navê wî Mîrza Cindî bû zarokê wî li ereba wî de bûn hatin reviyan em pêk re reviyan Şingal hî Daiş neketibû Şingal. Bi siryekî bîkêsê lê reşandin, du keçî wî kuştin û kurê wî birîndar kirin. Wexta ku hûn reviyan, hûn ji gund derketin, hûn çûne kurê derê, hûn çûne ser Em çûne çiyayê Şingalê. Hûn çûne çiya. Em çûne çiyayê nîvê rê jî rê qut kirin li Lofa. Zilam birin û jin birin û erebê me birin û ew nehêlane me bi ser çiyê jî kevin li rê re.